Keşeya Kurd yekşi keşeyên herî serekeya Tirkiyeyê. Partiya Gela Komarî ku partiya herî mezina opozisyona Tirkiyeyê ji bo çareseriya vê keşeya Kurd parlamentoyê nişan dide. Li gorî CHP divê ji her çar partiyên di parlamentoyê de komisyonek biava kirin û ev komisyon ji bo çareseriyê derfetan bibîne. Öncelikle biz bölgedeki kanın Di serî de em dixwazin pevçûn û kuştinên li Herêmê bi dawî bibin. Lê di heyama borî de AKP parlamento bêbandor kir û proseyek da dest pê kirin. Divê heman xeletî neyên dubare kirin. Niha çawa ku komisyona Makezagonê de her çar partî hene, divê dîsa bi beşteriya van çar partiyan komisyonek ji bo çareseriya keşeya Kurd jî bixebite. Divê em biryarên çareseriyê divê komisyonê de bidin. Uzlaşma Komisyonu'nda bütün partilerin temsiliyetiyle Lêbelê şîrovekarên siyasî di wê fikrê dene ku di warê keşeya Kurda helwestekî zelala CHP nîne. Heman şîrovekar dibêjin serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu di navbera du aliyên sereke de dimîne û ji ber wê nikare ti helwestê misoger diyar bike. Yarım düzeyde önemli bir kesimi de aslında bu sorunun herkese Bi rastî wan her tim bi segneke siz piştgiriya çareseriya keşeya Kurd kirin. Wan ti caran bi awayekî ciddî piştgirî neda. Wan ev yeka kirin qasida tengezarkirina hikûmetê. Lêbelê ji hindir CHP aliyekî jî her tim got ev keşeya herkesî ye. Divê em rolekê erênî bilîzin. Birêz Kılıçdaroğlu jî di navbera van demaye. Belê dibêje em piştgiriya çareserî dikin. Lê tirê û rêgezên wanên çareseriyê nînin. Evet, yani sözlü olarak destekliyoruz diyorlar ama içeriği konusunda çok bir katkı da sağlamıyorlar. Di van dawiyan da CHP li ser hev gelek şandeyan dişine Bakurê Kurdistanê. Li gorî daxuyaniya CHP dê şandeke ku ji parlamenterên wan pêk tê roja sêşemê li Amedê, roja çarşemî jî li Mêrdînê lêkolînan bike. Bi serokbûna Kılıçdaroğlu ve helwesta CHP'ya li hemberî keşeya Kurd hinekî guherî. Lêbelê li gorî hinek aliyan ew guherî ne terkere. Kemal Avcı, Rudaw, Ankara.